Ev dem û hemû demê bi xêr û xweşî bin guhdar têja guhdarê delala Esena Qîranî bi bernameyeke taybet bi werê me guhdar têja em niha li şehîdleka şehîd Dilgeş û şehîd Berxwedan hadir bûyne îro jî xêra Mam Beşîr e ez dixwazim nêrîna bigirim û mêj guhdar te re parve bikim. Belê guhdar têja niha min li ba dayî berfê hadir bûyne ew jî li şehîdlikê ha hadir ez dixwazim ez nêrîna wê bigirim li ser Îmam Beşîr re merheba ji te re serî de serê wê sax bê. Serê tevgera azadî sax bê, serê serokatî sax bê, serê malbatê şehîda hemî sax bê, serê şervanê azadiyê hemî sax bê. Belê dayê ez dixwazim weke naskirineke te Mam Beşîr nas kirî tu hinekî tu behsa Mam Beşîr bikî Mam Beşîr kesekî çawa bû çi kar û xebat li Şingalê de daye meşandin. Wala kar û xebatê Mam Zekî dikir piştî rehma Xwedê şehîd Ahmî bê Mam Zekî çû şehadetê barê Mam Beşîr girantir bû weka erkê Mam Beşîr û her weka xwedî Weke berpirsiyarekî Şingarê hemî mamekî Êzîdxanê ji tifaqa Êzîdîtayê re, ji ê girtina Êzîdîtayê re, ji keç û xortê Êzîdiya xwe bikin yek û weke hêza xwe qewîtir bikin. Ji her milî ve malbatekê re mijûl bû û zarokekî jî re barê wî her girantir bû û bi tir weke li gorî wî emrî jî bi tir weke xwe dît berpirsiyarê Êzîdîtayê, mamekê Êzîdîtayê weke tifaqka Êzîdîtayê. Ev her tiştî re mijûl bû û rehma Xwedê lê bê. Belê em bijîn Îmam Beşîr jî ji Elmanya hat bû yanî piştî fermanê bi taybetî hat bû kar û xebat bû Îmam Zekî li vê derê da meşandin û berî fermanê jî serdana vir dikir dihatin li vê derê digeriyan û ew çima yanî eşqeke wan e wisa ji ber vê derê hebûn bijîn piştî fermanê gelek ji vê derê çûne Elmanya bi taybet xortên me keçên me û ew li wê derê bûn vedigeriyane vir sebeb çi bû? Ê bi Xwedê sebeb ew jî weke wijdaniyên dît dewlet ji me re bêfêde ye. Tiştê berê me dayî dewleta ew jî fikirekî dijmin bû berê xort û qîçên me da dewleta. Ji me re bû mînak çawa yekî li fermana de li Tirkiya derbas bûyî dewleta û ew jî li fermana re derbas bûyî dîtî cihê herî esasî Çayê Şingarê Êzîdxana karibê li vê derê weka Êzîdiya cî bike wî jî berê xwe wek ji me re bû moralek ji me re bû qewatek ji wê yekê berê bi tir berê me ji dewleta geriya berê me ket Şingarê bi wê yekê dixwest pêşiya wê wê weke wê hewa dewleta û ji dewlet ji axa xwe welatê xwe dûr kevin hema pêşî digirt Mam Zekî pêşî digirt Mam Beşîr pêşî digirt pêşiya wan keç û xorta digirt berê wan ji dewleta digerandin ser axa xwe welatê xwe çawa karibin Êzîdtaya xwe biparêzin. Ji xwe dewlet em nikarin dewletê dijminê xwe de çenda xwe biparêzin. Belê herî dawî keç û xortên Êzidxan miletê Êzidî giştî divê çi bike heta xewn û xeyalê di van şehîda pêk bîne. Ê wela hêviya min ji keç û xortên Êzidî heye çavê wan ne dewletê dijminê wan bê. Ji xwe dewleta dijminê me çenda me naparêzê. Me ji ol û îmanê me qut dike. Me ji dak û bavê me qut dike. Ez tiştê ez pê tîşim zêde Ew dak û bavê ê çend ê sala ew zarok xwe dan kirîn pişta xwe wan dak û bava ve bikin û ji xwe mame û ji me re bû mînak. Mînaka hera mezin em li axa xwe welatê xwe xweyî derkevin dewletê di alemê ji me re nabena ti hêvî û ti qewet ji me re. Baş e dayê em gelek spasiya te dikin. Saeta we xweş bê Xwedê bike serê civaka Êzidî giştî sax bê. Serê we teva sax bê, serê malbatê sax bê. Însanê welatparêz bê, însanê karibê çenda xwe, ola xwe xweyî derkeve serê hema sax bê. Sax Gelek spas, saet xweş. Saeta we jî xweş. Belê guhdar têja niha min ba Feho hadir bûyne, ez dixwazim ez nêrîna wê jî li ser Mam Beşîr re bigirim. Îro xêra Mam Beşîr e, ew jî li vê derê dihadir in. Merheba ji te re li serî de serê we sax bê. Merheba ser çava serê we jî kî sax bê. Belê hûn niha li cihê xêra Mam Beşîr in. Ji xwe îro xêr e jî ev roja pêncê xêrê ye. Te wisa hinekê te hem behsa xêra wî bikî û hem kesayeta wî yanî we çilo nas. Serî de ez xêra dina te dikim ke îro te derfet daye me ejmî hatîne nêvan şehîde cêb qedir û qîmet em bejna xwe li ber şehîda hemû ka de tewînin û bejna xwe li ber. Mam Bişîr jî de tewînin gelek ked li çayê Şingal de sê meha ji 2004 Mam Bişîr jî hat kedeke mezin li vê derê da û em jî hesab dikin weke şehîdekî yanî Mam Bişîr jiyana xwe ji dest da bes bi rastî weke şehîdekî em dibînin ji ber ked û te'b û zehmetiya heke li çayê Şingal dîtî mala wî ya li Ewropa bû hat tevlî vê rêxistinê bû me got Mam Zekî tifaqa stûna Êzîdxanê ye bi rastî ew tifaqa di duwê bû. Fikrê wî nêv dinya û alemê hemû kê de bela bû û Mam Bişîr îro li dişemê îvara rojiyê di êzî Mam Bişîrî bihuştî bû jiyana xwe ji dest da em bînin weke şehîd û îro roja xêra wî ya ew îro li bin kwînê rûmetê de ne li şehîdlekê ne îro xêra Mam Bişîr e. Belê hûn bi çûna Mam Beşîr hûn çendê hûn xemgîn bûn ji ber Mam Beşîr jiyana xwe ji dest da? Bi rastî em weke Êzidî em gelekê em xemgîn bûn lê hima em em bijîn bi rastî Mam Bişîr li ba me yanî weke ne şehîd nebûye li ba me em bijîn heta dilopek xwîn laşê me de heye em jî kê zarokê me jî wê vê tekoşînê azad kên û em jî berxwedaniya Şingalê em em gelekê serbilindên em jî weke meclisa jin ev şeş sal e em jî tevlî vê rêxistinê bûne çi karê bi destê me bê em ê em ê rabine ser xwe û em ê vî karî berdewam bikin. Belê te jî hinekê behs kir pêwîst e giştî xelkê Şingalê û bi taybetî Êzidî çi bikin heta xewn û xeyalê di van şehîda pêk bîne. Çi bikin em bijin bila yek yanî bija yekî heke xwe firot bê û baz dabê ji pişt me û tiştek ji Êzidxanê re nekiribê em dibêjin bila guhê xwe nede wî, bila rabiye ser xwe û bila vê tekoşînê azad bike û bila bes li bin zor û zehmetiya dijmin de bimîne û me şehîd dan û em jî bi şehîdê xwe ser bilindên û êd weke şehîd Zerdeşt, êd weke Pîr Hemîd, êd weke şehîd Êzdîn û em şehîda hemû ka bîr tînin, em bejna xwe li ber şehîdan hemû ka de tînin û me soz şehîdê xwe re daye em xwestekê di wan em bi cî bînin, minêkê di wan bi cî bînin. Baş e em gelek spasiyet dikin. Belê guhdar têja niho min va ciwanekê hadir bûna û jê li cihê xêrê ya amade ez dixwazim ez nêrîna wan bigirim ka çawa ka Mam Beşîr nas û em ê ji guhdar dixwe re parve bikin. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Li serî de serê wey sax bê û hûn jî niha li cihê xêra Mam Beşîr hûn ê de hadir in. Yanî Mam Beşîr ê te çawa nas? Serê malbata wî sax be, serê civaka Êzidî sax bê. Bi rastî jî Mam Beşîr ji miletê Êzidî re gelek bû. Îro jî em hatîne weke pênc roj in xêra wî dide meşandin. Îro roja taliye, roja pêncê ye. Li vê derê em hazir bûne, xêra wî me çêkiriye. Bi rastî jî Mam Bişîr ji miletê Êzidî re gelek bû. Bi rastî weke wî jî ked û tebek li ber miletê Êzidî de li ber axa Şingal de da. Bi rastî jî gelekê em xem ketin, em aciz bûn vî tiştî. Belê jin Mam Beşîr, Mam Zekî hemû şehîda kedek li Şingalê de da. Pêwîst e xelkê Şingal û bi taybetî ciwan çi bikin heta nekî de xewn û xeyalê di van şehîda pêk bînin. Bi rastî erkeke kete ser milê civaka Êzidî miletê Êzidî lazim e xewn û xeyalê di van şehîda bi rastî taybet ên Mam Zekî û Mam Bişîr bi cî bînin ji ber ke wan gelek ked û te'b li ber Êzidiya de dît li ber vê axê de dît. Baş e herî dawî gotineke te bangewaziyeke te hebe dikarî bîjî. Bangewaziya min ew e vê keda ke li ber Şingalê de dayîn vê te'ba ke li ber Şingalê de dayîn ji bîr nekin û û Heyfa wan hilînin, tola wan hilînin û serkeftinê ji re. Sax bî gelek spas. Belê guhdar têjan him li ba ciwaneke dî jî hadir bûyne. Ez dixwazim ez nêrîna wî jî bigirim li ser Mam Beşîr re. Merheba ji te re. Merheba ser çawa. Belê hûn niha li bin konê xêra Mam Beşîr de hadirin. Îro jî roja pêncê ya xêra Mam Beşîr e. Dixwazim te hinekî behsa hem xêra wî bikî kesayeta wî tê çilo Mam Beşîr nas dikî. Bi rastî yanî me wisa nedîtiye û ti nasniya min pê re nîne. Bes bi rastî yanî ji Êzdiya re gelek bû. Kete ji dila me em Zekî de û bi rastî şehîd hemû. Li çavê me de hemû gelekî dimezin. Hemû ka xwe li ber vê axê de yanî hemû şehîd ketin. Bi rastî yanî li çavê me de gelekî dimezin. Belê hûn wekî. Taybetî ciwanên Êzdî bi şehadeta kesên weke Mam Beşîr, Mam Zekî, Fermandarê YBŞ'ê Zerdeşt Şingalî û hemû şehîda bê firq û cidayî hûn çendê bi şehadeta wan hûn xemgîn dibin û pêwîst e ciwanên Şingal çi bikin, tola van şehîda rakin, hedef û armancê di wan pêk bînin. Rastî yanî xemgîna me naye gotin em gelekî dixemgînin. Yanî heçê misadeke êzdiya bike dê şehîdî dikevê. Yanî nehilîne misadeke êzdiya bike bi rastî yanî xema me gelekî mezin e. Bi rastî yanî erk hemû kete ser ciwana de. Yanî lazim ciwan rabine ser xwe, lazim axa xwe biparêzin, lazim yanî li ber xwe bisekinin, lazim zilmê qebûl nekin. Hew çend yanî hew çend şehîd ketine ji ber vê axê û em ciwan em nahêlin yek bikeve vê axê de em ê xewnexa wan bi cî bînin. Baş e em gelek spasiya te dikin herî dawî gotinê ke te dawî hebe. Ez bi dengê xwe digihînime cîhanê hemû kê hemû bên li pişt axa xwe de bisekinin hew çend şehîd ketin bila bes bê bila hemû bên hemû bibine destek hemû bibine tifaqek bila hemû bên em hemû axa xwe biparêzin. Baş e gelek spas saeta te xweş. Belê guhdar têjan hom li badayê Rîhanê jî hadir bûyne ez dixwazim ez nêrîna wê jî bigirim li ser Mam Beşîr re. Merheba ji te re serî de serê wê sax bê. Ser çavê min xeyr. Duayê li we bika. Destxweşiyê li we dikin û îro hûn me re li vê dirê hazir bûyîne. Belê weke naskirina te Mam Beşîr nas kirî ez dixwazim te wisa te hinekê ji guhdarên me re tu behs bikî. Mam Beşîr kesekî çawa bû? Wela Mam Beşîr şexsekî gelekê baş bû, gelekê ji êzdiya re kir û gelek te'b û ked da. Piştî Mam Zekî wî jî gelek te'b û ked li ber êzdiya da. Lê hema xortên me, cîhlên me berê xwe dana welatên xerîb e û ji eşqa wan dîsa li miletê xwe vegeriyan û Şingal vegeriyan. Dîsa hatin parastina xelkê Şingal kirin û parasta parastina miletê xwe kirin û ji wê eşqê terka miletê xwe neda û gelek ked û te'b li vî li ber vî miletî de da û kam çi bikin Te'ba wî tiştek wekî tiştek ji me re nekirî terka me da. Hûn çendê hûn weke dayik miletê Êzidî giştî hûn çendê şehadeta Mam Beşîr hûn xemgîn bûn? Wela em gelekê bi şehadeta wî em xemgîn bûn û behwer bike em gelekê berketin yanî ne ji ber Ji mal malbata xwe bi tenê çû ji me hemû em hemû malbata wî ne Êzidî hemû malbata wî ne û hemû xwişk û birayê wî ne û hemû keşkîs me hemû ka çû em hemû pî gelekî îşyan û gelek ji me re kir û hetanekî de em sax in em ked û te'ba wî jî ji bîra nakin û em ji bîra nakin yanî wisa şexsekî î baş û gelek ji Êzidiya re kirî û gelek te'b û ked dayî. Wisa ji nê miletê me çi weka Zerdeşt, weka Mam Zekî ev xortê xwe ji nê vê zîya çûn gelekê min pê êşiyan. Belê pêwîste xelkê Şingal û bi taybetî Êzdî çi bikin hetanekî de xewn û xewalet van şehîdan pêk bînin bijîn hedef û armancê Mam Zekî bû Êzdîya hema bike tifaqek yanî her şehîdekî hedefek û armancekî wî hebû. Çi dikeviye ser miletê Êzidî de heta karibê xewn û xeyalê wan pêk bînin? Wala tiştê kete ser milê me de û ji me bê û ji xortên me bê û ji keçikê di ke ketîne nêvê YBŞ'ê û asayîşê wan tiştê ke kete ser milê me em texsîr nakin û em ê keda wan bi cî înên û em di te'ba wan jî weka em nehêlin li erdê bimînê û bi rastî gelek ji me re kirin. Heta min sax in yanî ewa wan ji dilê me jî dernakevê yanî dîm li ber çavê me ne dîm li dilê me de ne yanî ewa xwe li dilê me de çêkirin û terka me dan. Bi rastî em ji ti carî ji bîra nakin. Belê herî dawî gotina ke te bangawaziya ke te ji gelê Êzidî hebê dikarî bîşê. Xwedê bangawaziya me ji gelê ji miletê me hemû ke em jin gelê miletê me van keda van şehîda van xorta van qehremana ji bîra nekin û û bila dî min bîra we hebê bi rastî em gelekê em li mala xwe ne yanî min bi xwe min nas nekir bes li vê şehadeta wê me no ew kir yanî li dilê hetanekî niha jî ji dilê me dernakeve dî min ber çavê me hemû kayê ber çavê me dayikayê. Baş e em gelek spasiya te dikin û Xwedê bike serê wê sax be. Serçava serê Êzdiya hemû sax be serê. Malbata me Mam Beşîrî sax bê. Tawisî Melek tifaqeke dîtirê li nêv Êzidiya bike û yekî weke Mam Beşîr, yekî weke Mam Zekî Zerdeşt li nêv Êzidiya rake û em sersaxiyê ji ji çind Êzidiya hemû kê re dixwazin. Em destxweşiyê li we dikin serçave. Gelek spas saet xweş. Belê guhdar têja nihom li başê xêrê hadir bûyna ew jî kê li şehîdlikê amade li cihê xêra Mam Beşîr ez dixwazim ez nêrîna wî bigirim li ser Mam Beşîr re merheba ji te re. Merheba ser çava. Xêrhatina we dikin, xêrhatina her kesî dikin yanî li vê hazir bûne wek hatine roja. Em hatine li şehîdlekê amade bûne vê gavê. Weke îro roja pêncê ye, roja xêra Mam Şîr e. Xwedê wî jî birehmîne û her şehîdekî Xwedê hema birehmîne. Û ji Xwedê û tavsî me dixwazin cihê wan bihişt bê. Belê em dixwazin te hinek behsa tu behsa Mam Beşîr bikî. Mam Beşîr kesekî çawa bû, çi kar û xebat di Şingalê de da meşandin? Bi rastî Mam Beşîr jî weke weke yanî ketba cihê Mam Zekî de yanî karî ba karî tifaqa milet yanî bide xwe kirin karî milet tifaq bike yanî daxwaziya wî bû li vê dirê yanî yanî Şingal de hemerê xwe derbas bike hetanî karibê yanî weke tifaqa milet bike yek wî jî dixwest yanî tifaq yanî cihê destpêka wê tifaq û adî jî yanî peyva wî ya hatiye gotin yanî ji me jê re çi li perwerda wan de çi li meqerê me padê wan de xwest yanî hemerê xwe Şingal derbas bike û cihê wextê heke roja heke yanî jiyana xwe ji dest da her dî ser Şingal de bête veşartin ew anîna şehîdekî. Belê em jin Mam Zekî jî û Mam Beşîr jî gelek ked li Şingal de daye. Sebeb çi bû yanî ev her du şexis yanî civak hemû dibîjê tê ma. Bi rastî weke yanî nêrîna me yanî wisa tiştî em dibînin em dibînin yanî yanî însanê hemir mezin em em jê re yanî tine ehtiram em bijîtê me. Yani tiştê wisa li nê me Êzîda de yanî her însanekî bi hemir mezin bû em mecbûrin qedir jî bimîne çi yanî ew jî yanî qedir dine me heta nekî bikarime qedir bidine wan. Belê bi şehadeta Mam Beşîr hûn weke civaka Êzidî hûn çendî xemgîn bûn? Wala bi rastî yanî her çi zarok jin pîr yanî hemû bi yanî pî xemgîn bûn weka tiştekî yanî her tiştekî meseleke dibijê dibijê malê de heke meznek hebî yanî dî meznê malê xwe bibê yanî weke tiştekî yanî pî ittifaqa pî mal disekinî bice em dibînîn yanî şingal yanî ne weke malekê jî şingal yanî ameten bi Mam Bişîr û Mam Zekî hate sekinandin çi tifaqê weke mişkilekî nêv aîleta jî çêbû nêv kesî çêbû nêv hizba wan çêbû yeno gele mişkile nê hizbî jî heyne kere hat Mam Bişîr jî û Mam Zekî jî karîba van tişta çareser bikin. Yani ev şehîdêt geştîna ser şehadetê jî yani hedef û armancê hema jî şingaleke xweser bû Mam Beşîr Mam Zekî dixwestin Miletê Êzidî hemû bigine tifaqek pêwîste xelkê Êzidî çi bigadanekî de kar bi xewn û xeyalê di wan pêk bîne. Zanî bi rastî jî yanî hatanekî vê gavê jî çi mesela yanî fermanê hatîne ser me yanî wan piştî vê carê wisa bûyî piştî 2014 wan xwest ka Êzidî rane ser xwe Êzidî xwe nas bikin karibin yanî karibin yanî hikûmetekê ji xwe çêkin yanî eskerên me ji Êzidiya bê ji xortê Êzidiya bê ji keçika bê wisa karibin yanî parastina xwe bikin ne yanî her kesekê hat yanî himaya me bike û ji însanên heke neş neş ji wê axê bin neş daxilî Şingal bin ez dibîjim yanî hat yanî himaya me bike jî her karê rojekê me bihêlê. Vêca daxwaziyê wan ew bûn karibin daxwaziyê wan ji xort û keçên me ew bûn yanî karibin ramne ser xwe çi medenî çi eskerî yanî yanî vê axê Parîs. Baş em gelek spasiya te dikin herî dawî gotineke te dawî hebê dikaribî jî. Wala hûn sax bûn hûn ser çava bên. Sax bî gelek spas saet xweş. Belê guhdar têja û delal viya wayî em geştin dawiya bernamê xwe. Guhdar têja em li şehîdlika şehîd Dilgeş û şehîd Berxwedan hadir bûbûn îro jî xêra Mam Beşîr bû roja pêncê ya xêrê bû. Îro jî xêr bi dawî dibe me xwest em nêrîna bigirin û taybetî ya herî zêde yên dayika li ser Îmam Beşîr û keda Îmam Beşîr li Şingalê de dayî. Îro jî roja xêrê talî bû me xwest em nêrîna bigirin û me ji goder xwe re parve kir. Te vê derê ji borim sena qîranî tanî bernamekî dosedî bimînin nav xêr û xweşiyê de dem baş.